Roj baş, hûn çawa ne baş in îro înî ye û off e yanî dewama min tune naçim dewamê. Min dizanim berî du rojan min berçavka xwe şikandibû yanî min şikandibû. Neşikestibû bi şaşî min pêlê kiribû û şikestibû berçavkeke ku pir xizmeta min kiribû bi rastî. Bi wê berçavkê min bi sedan bultenê nûçeyan û program ji we re pêşkêş kiribûn û piştre min çû berçavkeke xwe nû anî eynî dîzayn ew dibînin eynî stayl e û cama wê jî almanî ye size e cama almanî jî ya berçavkan yek ji baştirîn caman e bi rastî li hemû dinyayê ciwan e îcarê Dewam bikin ku ez careke din bi şaşî pê lê nekim û neşkînim. Çawa ye ka li xwe kim? Baş e? Xweşik e? Bi rastî? Ev e û kesên ez naxwazim bêjim li ku derê çêkiriye bi rastî ji bo ku nebe reklam lê kêfa min gelekî jê re hatiye. Kêfa we jî ez dibêjim wê jê re hatibe.